Xwedîkirina lawira, heywana, yên ku tehdeya wan tune ye di nerîna gelka de tiştekî baş e û hin dibêjin gelek nexweşî ji wan çêdibe. Ji bo em bersivê nas bikin, hevkara me Evîn Şêxmûs ev raport ji me re hazir kiriye ka bi hev re em lê guhdar bikin. Gelek xelk dixwazin heywanê elîf ji xwe re bînin malê. Bes li pêşiya tişkî tenê disekinin û ew jî tirsa nexweşiyê ye. Leno ehl û heval timî şîretkarê wan in û ji wan re dibêjin ev heywanatana meşakilên wan pir in û exlebê van meşakila nexweşiyên wan in. Leno nexweşiyên wan a gelek heb dibêjin anîna zaroka kêm dikin. Û gelek heb jî dibêjin ino tesîra wan li ser siheta heye û ser nefsiya însan jî heye. Û hinek jî dibêjin ev heywanatana ti nexweşiya naneqilînin, bes sê nexweşiyên wan ê mueyen hene weke suar û weke nexweşiya cereb. Lê gelek doktora jî got wexta hûn van heywana derzî bikin, hûn mualeca wan bikin û hûn muhafiz bin ser paqijkirina wan a, ti carê nexweşî ji wan çênabin û ti carê xwe ji wan natirsînin. Bes ka em binerin bê çi re'ya ê heywana xwedî dike di vî mewdû'ê de ye. Têva min ji heywanan tê, yanî heywan tişkî baş in, fêda wan heye û tehda wan tune ye û ji gava me xwedîtî wan xwedî dikin û heya wan e. Yanî ti tehda wan tune ye. Ti tesîra van heywanan ser insan tune ye, ser siheta insan. Yanî belkî fêda wan hebe û mujtemek yanî muteqelif e, tişkê fêm nake, dibê heywan ne baş in û tehda wan heye û nizanim çilo bes giş derew e. Tişkê wilo tune ye. Gelek heb hebûn jî nedixwestin heywana xwedî bikin û heta nedixwestin vê fikrê teqebûl bikin. Belkî ji van heywana ditirsin ew belkî tirsa wan ji van nexweşiya ye. Kêfa min ji heywanatan nayê. Tu carî me ew xwedî nekirine. Ez dihisim ino xeter ser heyata însan, nexweşiya çêdike. Cara wek kîsê avê. Ji bo lo kêfa min ji wan nayê. Diktor Sîdo Şêx Xetîb re'ya xwe da me di xîlala mihna wî de ji bo van nexweşiyê ku mumkin ji heywanata çêbibe û çawa ku em ê karibin hîmayeta xwe ji van nexweşiya bikin. Ji bo van heywanatê elîf ê li miletê me teamulê pêr dike, divê heta ji me ro bê me re ewel şî wan bileqihîne, didê van nexweşiyê pîs ê vê mu'dî. Ê gid mentiqê de ne. Ewel ev nexweşiyê mu'dî ev ê em dibêjin ev ekyas maî yê. Terşî vana çê dibin bi heywanatê elîf re bi îtîbar teamula însan û heywan bi hevdû re yî. Evana çi qendî me re wan bileqehînin ji bo van nexweşiyana naneqile nabi nexweşîk mişterek nabêna însan û heywan. Heta ji me ro bê me re bileqehîne. Ev luqahana mitwefir in li cem daîrê sihel heywaniyê. Ê ji heywana hez dike nikare ji dev jê berde û ê ku dibêje nexweşiyê van heywana hene em jî ji we re dibêjin hela wê jî heye.